Teröristi herî mezin, felemez ulu. Me bi guhertina destilata Şamê re dest bi salanû kir. Wisa diyar e ku li rojhilata navîn geşedanên ku bi vê guhertinê dest pê kirin dê yek ji rojeva herî sereke ya sala 2025 be. Welatên li ser herêmê Xwedî hesab dê hewl bidin ku plan û projeyên xwe têxin meriyetê. Bêguman hinek welatên herêmên ku ji derveyî van planan hatine hîştin jî dê bi rê û rêbazên cuda bixwazin di nava van planan de cih bigirin. Ji bo vê jî çi ji destê wan bê dê bikin. Di çarçoveya geşedanên li herêmê diqewimin de bi taybetî welatên Rojavayê li ser şêwaz û avakirina hikûmeta Heteşê ya demkî bigumanin. Bêguman ev ne bela sebebe sedemên xwe yên mafdar hene. Heyet Tehrir el Şam ji 2017 vir ve li Sûriyeyê bi alîkariya hêz û welatên cuda li dijî rejîma Baasê di nava êrîşan de bû. Ji ber sûcên şerên li dijî sivîlan û êrîşên xwe yên terorîstî ji aliyê gelek welatan ve weke rêxistineke terorîstî tê nirxandin û dîtin. Niha yek ji armancên Heteşê ew e ku ji lîsteya terorê bê derxistin. Her çiqas ji bo vê di nava hewldanan de be jî heta niha ev pêk nehatiye. Bêguman sedemên vê hene. Bi hilweşîna rejîma Baas re hikûmeta ku ji aliyê Heteşê ve hatî avakirin û erkdariyên di nava dewletê de hatine kirin ji gelek aliyan ve tên nîqaş kirin. Li gorî dane û raporên saziyên navneteweyê rêveberiya Heteşê di nava hikûmet û dewletê de endamên xwe yên biyanî bi cih dike. Ji van kesên ku ne hem welatiyên Sûriyeyê ne re hem welatî bûn tê dayîn. Ev yekşî di welatên cuda de fikaran çêdike. Sedema van fikaran jî ev kes di demên pêş de dikarin derbasî welatên cuda bibin û rê li ber bûyeran vekin. Di halê hêyî de heta niha ji Tacikistan, Uygurên ji Çînê, Makedonyaya Bakur û ji Arnavutlukê hinek kes di nava artêşê de hatine erkdarkirin. Beriya vê agahiyê hat boragandin ku ji Ürdün û Tirkiyeyê jî hinek kes ji aliyê Heteşê ve di nav qedemeyên cudayên dewlet û artêşê de hatibûn erkdarkirin. Bêguman bi têkçûyîna Daişê re gelek çete derbasî nava Heteşê bûn. Li gel vê bi hilweşîna rejîmê re hinek komên çete jî qaşoçekên xwe danîn. Lê komên çeteyên mîna artêşa neteweyî a Sûriyeyê ku piştgiriya xwe ji dewleta Tirk digire li herêmê di nava êrîşên terorîstî de ye. Ji ber van êrîşên bixwîn baweriya ku dê rêveberiya demkî ya Sûriyeyê bikaribe pêşî li van komên çete bigire û dawî li wan bîne kêm e. Lewma derxistina wê ya ji lîsteya terorê jî dê neyê qebûl kirin. Lê di rastiyê de ev lîste ji gelek milan ve bêhekm e û berjewendiyên welatên hegemon tevsîl dike. Ev lîste qaşorêxistinên li dijî civak û gelan sûçkirine digire nava xwe. Lê di rastiyê de gelek welat hene ku ji bo berjewendiyên xwe şeran derdixin û zirara herî mezin ew bi xwe didin civakê, xwezayê û hemû zindiyan. Tehrîbatên ku ev welatên hegemon li ser civakê û gelan ferz dikin, rê li ber komkujiyên mezin vedike. Lê mixabin li dijî van sûcên kolektîv ên ku bi navê dewletan tên kirin, zagonek nîne ku wan bidarizîne û rê li ber van sûcan bigire. Mînaka vê ya herî li ber çavan êrîşên İsraîlê yên li ser Xezayê, şerê di navbera Ukrayna, Rusyayê û êrîşên dewleta Tirk ên li dijî gelê Kurd e. Bêyî ku em dûr biçin, dewleta Tirk hilweşîna rejîma Baasê ji xwe re derfet dîtiye û rojane êrîşê gelên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike. Ger em behsa qanûn û pîvanên navneteweyî dikin, dewleta Tirk bi çi mafî dikare van êrîşan pêk bîne? Bi çi hincetê dikare herêmê dagir bike û zarok û jin jî di nav de sivîlan qetil bike? Ger em li vir behsa lîsteya terorê dikin, divê pêşî dewleta Tirk ji ber van sûcên xwe yên li dijî civaka li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di serê vê lîsteyê de cih bigire. Dewleta Tirk a ku li bin navê qaşo endamên PKK li herêmê ne êrîşan pêk dîne, gelo bi çi hincetê bûna xwe ya li herêmê dikare îzah bike? Tevî ku ji aliyê hemû cîhanê ve tê zanîn ku kesên îro li qadê parastina gel dikin, keç û xortên wî gelî bixwene. Tevî ku ji aliyê hemû cîhanê ve tê zanîn ku kesên îro li qadê parastina gel dikin, keç û xortên wî gelî bixwene jî dîsa dibin hedefa dewleta Tirk. Di vir de diyar dibe ku armanca dewleta Tirk adagirker ne PKK ye. Armanca wê Kurd bixwene û ji bo ku Kurd nebin xwedî statû, her cûreyê êrîşan ji bo xwe rewa dibîne. Dewleta Tirk û destilata wê ya faşîst û qirker dema ku mijar dibe Kurd bi çavsûriyeke mezin êrîşê Rojava dikin.
گر هنجتا وان ایریشان هبونا کسین بیانی به چما لدیجی چتین کو کتنه خوینا به هزاران همولاتین سوریه بدنگ دمینن. نتنه بدنگ دمینن او بخواج شریکن وان سوجانه. گر در کتنه که جناوا آخا سوریه هبه دوی پیشی دولتا ترک شهری من کداگر کریه درکوه. چتین کل قاده بجه کرنه بلاو بکه. بدنگی هزین ناونتوایی یا لدیجی وان ایریشین تروریستی ین دولتا ترک لوازی و به حکمیه پیمان ناونتوایی نشان داده. گر براستی مافین مروان ده چارچوبه نورمین ناونتوایی ده تی پاراستن و دمی چما گل کرد جوی به پارتی هیشتن. گشتانین کدوان چند هفته این در باسبوی ده پی کاتنه باوه که آشکره نشان دادن کو ایدی دیل هرم تشتکمینا بری نبه. گلک ولات ده چارچوبه پاراستنا برجواندین خوده هول ددن کو دناوا پلان و پروژین لسر هرم تی فرس کرن ده جی بگرن. لی دوین نی جبیر کرن. همو پلان و پروژین کو ایراده گلان تونه ده حسبینن نچارن کو با اوه که مزن وندا بکن. ممیناکا ویا هری داوی در راستیا رژیما با عسیده دید.